Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji kitaba Riyadus Salihînê hedîsê Pêxember aleyhissalatu vesselam em dixwînin di behsa hêviyê de. Yanî got ho hêviya xwe ji rehma Xwedê qut neke. Di derheqê wê de mêneke hedîsa bêjin. Ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî bê, dibê em li cem Resûlê Xuda rûniştî bûn li civata wî û Ebû Bekir Umer jî û çend heb komê zilama dî a bi me re bûn. Resûlê Xuda ji nav me rabû, çû, derket. Ji civata me rabû û çû. Dereng ma. Zû bi ser me de nehat. Fe abta aleyna. Li me dereng hat. Fexeşîna em jî tirsan ku en yuqteta'a dûnena yanî ji me qut bibe yan tiştek hat bê serî wî em tirsan in. Fefezî'na em jî wilo tirs kete dilê me de fequmna em rabûn. Êdî Ebû Hureyre dibêje dibê fekuntu ewwele men fezî'a ewilê ku tirsiyayî ez bûm ez ez ewil tirsam yanî got tiştek pêxember nehatibê. Fexerectu ez derketim ebtexî Resûlullahî ez çûm ku wilo bi şevê bû ez li pêxember digereham. Ka pêxember çû ku dê. Heta eteytu haîten, ez hatime cem dîwarekî ensarî ya, wî dî îştexalî ya, wî dî li wê dirê dî hedîsa wê dûvdirêj a, heta giha vê dirê. Got here, kesê şûn vî dîwarî ve tileqayî wa werê, got hema bêjê bê eşhedû en la îlahe îllallah û qelbê wî yeqînî pê bawer bê, mizgîniya cenetê bidî de. Îştexalî dûvdirêj e îdî kinê wê li ser vê behsa hêviyê ye. Here, Ji vê dîwarî şûn de ti leqay kê hatî go şehdeyê bidê bêje Allah pê be ti îleh nîne. Yanî îbadet û taat ji ti kesî dî re nayê kirin jî Allah pê ba û qelbê wî yeqînî bê şek û şibe pê re nebê ti mizgîniyê bide cenetê. Şek û şibe çilo ye? Go ez bêjim temam Allah jî îbadet jê re tê kirin lê wela di filan tiştî de jî em ê biya vê esra xwe kin. Em ê biya taxûtî kin, biya demokrasiyê kin, biya layîqliqê bikin, biya tiştine dî bikin. Eva te şibe çi dibe? Temam misilman in, temam Xuda Rebbê me ye. Em ê li mêj rojî hec em ê jê re kin. Lê ka êdî tişna de jî êdî heq e ku em biya ba qanûnê hev bikin. Ê eva yeqînî te îlehtî te neda Allah. Qelbê te ne yeqîn e. Tu gehe tibê la îlahe îllallah û qelbê te pê yeqînî bê. Ji Abdullahê kurê Umerê kurê As dibe Pêxember aleyhissalatu vesselam ev ayeta ha qewlê Xuda azze ve celle xwendiye di derheqê Îbrahîm de. Hezretî Îbrahîm halê dibe bê ya Rabbî ey Rabbê min innehunne muheqeq van pûta azlenne kesîre minen nasî gelek însan ji rê derxistine. Van pûta gelek însan ji rê derxistina. Femen tebî'enî feinnehu minnî, kesê ku li pey min werê ew î ji min e. Û yê ku î di dewama ayetê Sûretê Îbrahîm Sûretê Îbrahîm ayet 34 kan wê ayet 36. İbrahim piştî Hezretî Yûsuf ne? Bele şeda. 36. Wamana arê goya Rabbî van pûta gelek însan ji rê derxistina, kesê ku bibe tabi'ê min li pey min were ew î ji min e yanî ser dînê min e û kesê ku bêemriya te bike ya Rabbî tî Xefûr û Rehîm î yanî efwa te û rehma te zaf a. Û gotina Hezretî Îsa, Hezretî Îsa jî gotiye Ya Rabbî, în tuezzîbhum, de heger tu wan bidê ezabê ji xwe fênûm îbaduka. Heke te wa da ezabê ji xwe ebdê te ne, tu çi bikê esil tu wî. Ma ne wilo, ana tiştekî ku mal û milkê min ho bê, min ho çiyekê ne esil em in. Ev telefona ha a min e. Ez vê telefona xwe belaş jî bidime xelkê, arzan jî bidime xelkê. Bidime hineka ku kê ne bi keyfa te jî bin. Min da ev telefona xwe min da yekî, keyfa te jî ji wî yekî re nayê. Tu kare bî ma te çima te dayê da. Yaw telefon telefona min e, bidime kê didime wî. Ya na telefona xwe bişkênim ne erdê bidim. Kes kare min ceza bike bî ma te çima telefona xwe şikandiya. Ya mal malê min e, milkê min e. Ez xaniyê xwe em va min xaniyê xwe çêkir û ez îro xaniyê xwe xira dikim. Paşî nakeve îsrafê tu sêdî. Ne li ba Xwedê tamam li ba Xwedê ez îsraf im. Xwedê min ceza kî. Lê tu nikarî tu nikarî min ceza bikî. Ez karim te ceza bikim. Pîlan û projeya xaniyê te ne li keyfa min e. Te ji xwe re xanî gev çêkiriya pîlan û projeya wî li keyfa min nayê. Ne li gorî zewqa min e. Ez karim te ceza bikim. Karim bela xwe te bidim. Tu bê ya ma ne esil esil. Bele Seyda. Mal, mal û milk milkê tê. Hata tu wî xaniyê xwe xira bikî. Tu xaniyê xwe te çêkir, hê tu tê de nenûriştî tu xaniyê xwe xira kir. Yek karê ji te re bêjê te çima xaniyê xwe xira kir? Lê Xwedê wê ji te re bêje te çima îsraf kiriye. Rebbê te wê ji te bêje lê ez nikarim. Ha êdî Xudan jî xweyê me ye, wî em çêkirine, em ebdê wî ne, wî me çêkir. Em tunebûn, em nebûn, wî me anî, wî me çêkir. Peyra bê sûc û sebeb jî me bide, ji xwe Xwedê wilo nake, lê welew kî wilo kir jî. Kî karê bê çi? Kî wê li ber Xwedê rabê bê ma te çima filan kes ez te dama ezabdan bê sûc û sebeb? Ya ya Rabbî ebdê te ne, tu wa bidê ezab dan ji xwe ebdê te ne û tu wan efû bikê jî ji xwe tî ezîzî û tî hekîmî, tu bi ser her kesî û tî xwedî hikmetî. Yanî esil Xuda ye. Ayeta kerîme dibêje çi? Dibê la yus'elu amma yef'elu. Ji tiştê ku Xuda dike siwan jê nayê kirin. Tu nikanî hesab û kitêba Xudê re bibînî te çima halo kir te çima halo nekir. Ji bo ku milk milkê wî ya, milkiyeta erd û azîmane a wî ya, Xwe Teala çi bike esil ew e. Xuda ji tiştê ku dike nayê mesûlkirin. Tu nikarî jê siwalê bikî. Lê wehum yus'elûn, lê wê Xwedê siwalê ji wan bike. Tamam. Rabû destê xwe hinda Pêxemberê me destê xwe hinda piştî ku ev her du ayet ji me re xwendin. Got Allahumma ummetî ummetî Ya Rabbî ummeta min ummeta min yanî Ya Rabbî tu ummeta min tu xilas bikî. Û webeka giriya pêxember giriya. Xuda jî Eze we Cel got ya Cibrîl here cem Muhammed û ji xwe te û ji xwe Rabbê te Bêhtir zanî. Ka jê bipirse min ma ji bo çi digirî? Ji xwe Xwedê pê Rabbê te zanî jî ji bo çi digirî? Lê her jê bipirse ka min ma çi tiştî wî daye giriyandin? Cebraîl hate cemê. Resûlê Xuda jê re got bîma qala got hal û mesele ev e, ê ji xwe Xwedê jî zanî. Xwedayê jê re got goya Cibrîl here cem Muhammed bêje bê inna senurzîke fî ummetîka em ê te di derheqê ummeta te de em ê te qayîl bikin, em ê te razî bikin. Yanî ji bo ummeta te em ê dilê te xweş bikin. Ez ê ummeta te bidime xatirê te wela nesûuka em te şermezar û fêdkar nakin di buara ummeta te de. Yanî te ummeta xwe te şefaetê ji wan re bikî em ê şefaeta te qebûl kin. Çiqa Xweda hej pêxember me dike seyda Hebîbê Xweda. Ji Muazê kurê Cebel, Xweda jê razî bê, dibê ez jî ji şûn pêxember li ser kerekî siwar bûm. Yanî ez û pêxember em li ser kerekî siwar bûbûn, pêxember li pêş, ez bi şûn wî ve siwar bûbûm. Pêxember ji min re got, Ya Muaz! Demê zêde pêxember aleyhîsselatu weselam di her kêlî ku firsetê de Îslamê teblîxî Ashabiyê xwe dike. A li ser kerê ne dimeşin, ji dêlan ku kelevajîkê bêjin. Mesela a şipiya rûniştî here were ser tihêlê ser kêlekê qenciyê dibêjin. Ê em çi dikin? Em li ereba xwe siwar dibin û şerqiya diberdinê de. Tu dibê qey ereba bê çilo bi benzînê, bi mazotê dişixulê, tu dibê qey erebe got teyîb navekirî bê erebe nameşe. Tu illa wê teyîbê vekin û teyîb jî ne tiştê qenc tê de dibêjin. Fahşayî, şerqî, kilam, pûç û beredayî, kelevajî ya dibêjê. Ê ya dibêne ser Quranê, dibêne ser weazekê, dibêne ser suhbetekê. Pêxember aleyhî selatû weselam ser kela xwe siwar bûye û dibê ya Muaz. Mêzin wê dersê bidî de. Li ser wê, li ser kerê siwar bûne dersê didî de. Ders ne illa di camiyê de tê dayîn. Me got erda Xwedê hemû camî ye. Hemû mizgeft û mescida li her derê dersa dînî tê gotin. Ya Muaz, hel tedrî ma huqullahî ala îbadîhî? Ma tu zanî heqê Xwedê li ser ebdê wî çi ye? Û heqê îbade li ser Xwedê çi ye? Heqê Xwedê di stû me de ku em pêk bênin û heqê me li cem Xwedê çi ye ma tu zanî? Qultu, min jê re min got, Allahu ve Resuluhu a'lem, Xwedê û Resûl çêtir zanin. Ev jî edeb û terbiyeke eshabiya bû. Wexta ku pêxember tiştek ji wan pirsî, digot Xweda û Resûl çêtir zanin. Min zi navê ez nizanim. Min zi ez ma min got ez nizanim, ma ji ku zanim? Te ka ji min re bêje. Em nizanin edeba wan dibê Allahu ve Resuluhu a'lem. Zanîbane jî cewab dide. Axre wilo dikirin. Pêxember jê re got, got heqê Xweda li ser ebdan, heqê Xwedê ya, heq heqê Xwedê ya di stû me de ya. Em çi bikin? En ya'buduhu got îbadet jê re bikin. Ya wekî ku Rabbê me wî me çêkiriye ê naxwe ev heqê wî ye ku em jê re ebdîtiyê bikin. Îbadet jî ne li mêj û rojî tenê ye. Gava ku dibê îbadetê xwe bike heme li mêj û rojî tê aqilê me. Îbadet çi qat tiştê ku go bike bike û çi qat tiştê ku go neke neke. Evane hemû îbadet e. Wela yuşrîkû bî şeyn û ti şirîka jê re çênekin. Mesela ku îbadet bike û şirîka jê re çêneke. Naxwe ti ji alîkî ve tu bê ez ê biya Xwedê bikim lê ji alîkî ve ez ê şirîka jî ji Xwedê re çêkim. Qîma Xwedê ji wî îbadetê wilo re nayê. Îbadet ji xwe tê ji min re kê û pê re ti hineke nake şirîkê min. Wela ez ê ya Rabbî te got mêşke ser çava ez ê mêşkim. Te got rojî bigire ez ê rojî jî girim. Te got zikata xwe bide ez ê zikata xwe jî bidim. Te got hece here hecê ez ê me hecê jî. Lê wela heqê qanûnçêkirinê ez ê bidime hineke din. Dilmê ji rojê de ji te re lê wela êdî ka tîcareta ma, dawetê me, nîşaniyê me, cilê me, qiyafetê me, faîza me bila çilo bê, ev quralê me êdî em ê ji xwe re quralê xwe deynin, eva te xwe kire şirîkê Xuda. Çênebû. Û heqê îbada stû Xwedê de, yanî ev jî heqê ebdê wî ya di stû Xwedê de. Haşa tiştekî Xwedê mecbûr bike nîne lê yanî meqsed deqin em fêm bikin dibêjin. En la yu'ezîbe men la yuşrîku bîhî şeyen. Ê ku ti tişt nekir bine şirîkê Xwedê ku Xwedê jî wî nedê ezab de. Ev jî heqê îbada ya li cem Xwedê dibê pêştî ku ti ti tişt te nekir bine şirîkê min ez te nedime ezab de. Em goya Resûlê Xwedê dine xwaze her mizgîniyê bidime însana. Got na, got niha mizgîniyê vê tiştî ji wan nebêje lê wê xwe sist dikin. Yê vê naxwe piştî got min şirîk çênekirina ê dina xwe li mêj nakim rojî nagirim ez îdazê guneha kim. Ber mirinê ber mirinê got sîdem av tisêrê dê derbas kirina. Erê na dîsa eynî hedîsek. Beriya hîn me derbas kirina. Ji ber rayê kurê Azib Xwedê jê razî bê wî jî ji pêxemberê Xweda bihîstiya. El muslimu, Musliman, îza suîle fil qebrî, wextê ku di qebrê de siwal jê hate kirin, got yeşhedû en la îlahe îllallah û wî jî şadeyî dabe got ji Allah pê bi ti îlah nînin û Muhammed Resûlê wî ye. Wextê ku siwal jê hate kirin wê wê vê şehadetê wê bidê. Wê di qebrê de jî gava siwal jê hate kirin got ma misa Rabbê te kî ye, pêxemberê te kî ye? Wê cewaba xwe bidê bê la îlahe îllallah û Muhammed Resûlê wî ye. Ha fezalike qewluhu teala Ha ev e mana vê ayeta Xwedê got bê yusebbitullahu-llezîne amenû Xwedê Teala wayê mu'min sabit dike, qayîm dike bi çi? Bilqewlis-sabitî bi wê gotina asê, wê gotina sekinî got çi? Got la îlahe îllallah Muhammed Resulullah fil heyati dunya û fil axiretî Xwedê Teala bi vî qewlî yanî bi vê îştegaliyê, bi vê kelîma şehadetê Bi vê kelîma tewhîdê xwe tane di heyata dinyayê de jî û di axiretê de jî lingê wan qayîm dike yanî cewaba xwe karê bide. Ji Enes Xuda jê razî bê wî jî ji Resûlê Xuda bihîstiya. Dêna xwe bidê ev hedîs ev jî hedîseke vî wextî bersiv û cewaba ji gelek pirsa re ya. Canet be ev kafirê heneyî qenc a, naxwe cenetî ye, ma naxwe qenciyê kafira wê li goşê he. Ha. Ev hedîsa henê jî hedîseke balkêş e. Aslında zêde name zaf tê gotin. Dibê kafir ji Müslüman çêtir in. Ha. Zaf tê gotin. Yani mesela dibê ku yekî Müslüman neqencî kiribê, î pîs bê, xirab bê, zalim bê û yekî kafir a lê merhemet û şefqeta wî heye û qencîna li insana dike ê dibê naxwe bê kafir ji vê Müslüman çêtir a. Wilo dibêjin. Ha. Na heta halo îdî hinekî dî jî pêş ve diçin bê evê kafir cihê wî cennet o. Dibê ku ev neçe cennetê na xwe kê çê cennetê. Ya ma cennet mal û milkê te û bavê te ye ku tu kê bixwazê tu yê kê cennetê de tu kê nexwazê tu nêxê de. Cennet cenneta Xwedê ye. Ku Xwedê gotibê ez ê kê kime kî misteheqê cennetê ye ew misteheqê cennetê ye kî ne misteheqe ne misteheqe. Ya Xwedê dibêje dibê vanê ku.